یەکیتیا ستار di bazeyê çileya 2005 de xwe birêxistin dige û di berêxistina jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê rexmî hemû sor û zehmetiyên rejîma Baesê jî yekîtiya star da ku jinan perwerde bike bawayekî veşartî li malan kom dibûn û jin zane dikirin. Her wiha hemû çalakiyên têkildarî jin û civakê bi rengekî rêxistinî û veşartî didan meşandin. Piştî çîrûska şoreşê li Rojavayê Kurdistanê geş bû, gelek pêşketinên berbiçav çêbû. Ji wan yek jî rêxistina jinan e. Yekîtiya star da ku xwe berfereh bike û bibe dengê jinên Rojava, Bakur û Şilatê Sûriyê bi duruşmeya bêyî azadiya jinan civakek azad nemumkin e, di 25 Şibata 2016 de di 6. Kongreyê de xwe vediguherîne Kongra Star. Di aliyê îdeolojî de konfederalîzma demokratîk bingeh digire. Nûnertiya wê li Başûrê Kurdistanê, Lubnanê û Ewropayê heye. Bingeha paradîgmeya Kongra Star, demokrasî, ekolojî û azadiya jinê ye. Her wiha di pêşxistina azadiya jin û feraseta netewa demokratîk de dixwaze Rojavayê azad, Sûriyaya demokratîk û rojhilata navîn a demokratîk ava bike. Her wiha 2 sal carekê kongreya xwe pêk dîne. Yekîtiya star ku bi komên biçûk pêk dihat, îro di dîka jinan de îlhama xwe da Kongreya Star û bû çavkaniya tevahî jinan. Armancên Kongra Star li dijî ferasetên bavik salarî, zayandparestî di hemû warê jiyanê de tekoşîn dike. Her wiha malbatê demokrat dike. Guhertina mêr li ser esasê wekheviyê bingeh digire. Li dijî bêrdoziyê mîna netewperestî, mezhebperestî û şofînîzmê tekoşîn dike û jiyana hevveşa demokratîk û aşîtiyane ya komên etnîkî û olî li Rojava û Bakur û Şilatê Sûriyê pêk tîne. Li hemberî qirkirina çandî disekine û çandan zindî dike. Ji bo pirsgirêka siyasî ya Kurd li Sûriyê û mafê wekheviya jinan li Sûriyê çareseriya bingehîn armanc dike. Pergala hevserokatî esas digire û jin beşdarî pêvajoya biryargirtinê di aliyê jiyana siyasî û civakî de dike. Mafê zarokan diparêze û wan pêş dixe. Parastina xweza dike û hişmendiya hawirdora civakî ava dike. Jinan beşdarî jiyana aborî dike û projeyên aboriya xweser û kolektîv esas digire. Rêxistinbûyîna jinan Kongra Star xwe li ser komîn, meclis, akademî, kooperatîv û komîteyan birêxistin dike. Di bajarok, nahiye û kantonan de li ser bingehê meclis û komînên xweser û resen birêxistin dike. Cihê ku meclisên bajarok, nahiye û kantonan ava dibin xwe birêxistin dike. Komîn û meclisên daxanin. Di meclis û komînan de gotin, nîqaş û biryar dikarin bigirin. Komîn Komîn li gund, dah û yekîneyên xebatê ya civakî, exlaqî û polîtîk de rêxistina xwe ava dike. Rêxistina xwe cihîya bingehîn û cihê biryarê ya demokrasiyê esas digire. Her endamekî Kongreya Star di komînekî de cihê xwe digire. Meclis Meclis li bajarok, nahiye û kantonan xwe ava dike û li gel jinan li meclisên giştî bi kordîne dixebite. Li gel nûnerên Kongra Star ên li meclisên giştî civînên xwe ên peryodîk li dar dixîne. Jin weke hêza civakî birêya meclisan tevlî polîtîkayên giştî dibe. Di meclisan de hilbijartinên li ser bingehê rêgezên demokratîk pêk tîne. Akademî Akademî sazîbûna bingehîn ya şoreş û ronakbîriya jinê ye. Bi armanca bi destxistina hişmendiya civaka demokratîk û jina azad, her wiha bi armanca zanekirin û lêpirsîna terzê jiyanê di qadên bîrdozî, polîtîk, dîrokî, felsefe, civak, çand û zanist de birêxistin dibe û xebat dimeşîne. Kooperatîv Kooperatîv qadeke hilberandinê ye ku li ser rêxistinbûyîna keda kolektiv û tekekesî ya şoreşa komînal a jinê tê pêşxistin. Li dijî yekdestiya kapîtalîst û endüstriyalîzmê li ser bingeha aboriya komînal û ekolojîk dewlemendiya civakê pêş dixîne. Ji bo çareserkirina pirsgirêkên aboriyên jinê projeyan pêş dixe. 12 komîteyên Kongra Star 12 komîteyên esasî yê Kongra Star mîna Komîteya Perwerdê, Civakî, Siyasî, Dîplomasî,
parastina cewherî, hiqûq yani dad, aborî, darayî, çand û huner, çapemenî, ekolojî û tenduristî heye. Komîteya Perwerde û Akademî Komîteya Perwerde û Akademî ji bo zanekirina jin û civakê û pêşxistina daneheva anektuel a jinan xebat dimeşîne. Her wiha pêşxistina şoreşa zihnî, avakirina civaka exlaqî û polîtîk esas digire. Li ser bingeha polîtîkayên perwerdeya jin û akademiya jinê birêxistin dike. Komîteya Civakî Komîteya Civakî ya Hermanca wê ya esasî pêşxistina zanebûna civakî ye. Ji bo pêşxistin û parastina mafên mirovan, aştî, werzîş, bawerî, zarok, pîr, astengdar, mexdûrên şer, koçberî, malbatên şehîdan, gaziyên şer, plan û projeyan pêş dixîne. Rêxistinbûn û sazîbûn piştî ava dike. Xebatên mîna perwerde, rêxistinbûyîn û çalakiyan pêş dixîne. Komîteya Siyasî Komîteya Siyasî erkdara ku siyaseta demokratîk ji aliyê jinan ve di astanetewî, herêmî û navnetewî de pêş bixîne û bimeşîne. Di pêşxistina taktîk û stratejîka siyasî ya bi bandor û bi hêz de berpirsyar e. Li gel rêxistinên jin ên di nav partiyên siyasî de nîqaşên hevpar, xebat, hevgirtin û tîfaqan pêş dixîne. Di sazî û rêxistinên siyasî ya demokratîk de pergala hevserokatiyê pêk tîne. Di qada neteweyî û navnetewî de bi jinan re torên hevgirtinê ava dike û rêxistinekirina nasname, çand û baweriyên cuda esas digire. Komîteya Têkilî û Tîfaqan Diplomasî Komîteya Têkilî û Tîfaqan pêşxistin û birêxistinekirina xebatên diplomasî ya jin berpirsyar e. Ji bo jin, gel û komên cuda bi hev re di nava jiyana aştiyan nedibijîn, xebat dimeşîne. Têkilî û tîfaqên xwe yên diplomatîk di spêrê hêza civakî. Bi kes û rêxistinên dij kapîtalîst, dij faşîst û dij desthilatdar re li dijî tevkujiya civak, jin û zarokan platformên hevpar a jinên rojhilata navîn û yên cîhanê çêdike. Bi komîteya siyasî re nava peywendiyeke xurt dene. Komîteya Parastina Cewherî Komîteya Parastina Cewherî li hemberî her cûre êrişên pergala serdestiya mêr, rêxistina Konfederal Demokratîk a jinê û dewmdariya tekoşîna azadiyê weke şêwaza bingehîn a parastina cewherî bi dest digire. Li dijî êrişên Netewdewlet, hêzên derveyên dagirkeran, mêtîngehkirin û şerê taybet û derûnî berxwedana civakê birêxistin dike. Civak û jinan di şerê gelê şoreşgerî de birêxistin dike. Komîteya Hiqûq û Dadê Komîteya Hiqûq û Dadê berpirsek û edaletê bide û nişkandin û sazîbûna jinê pêş bixîne. Di avakirina pergala dada civakî de hêza kevneşop a axlaqa civakê û azadiya esas digire û pêşenga pêşxistina edaleta civakî dike. Komîteya Aborî Komîteya Aborî di pêşxistina hişmendî û rêxistinbûyîna aboriya komînal a jinê de bi pergalkirina xebatên aboriya jinê de berpirsiyar e. Li dijî polîtîkayên aboriyê yên yekdest û neolîberal tê dikoşe û aboriya ekolojîk a civakê pêş dixe. Komîteya Darayî Komîteya Darayî ji rêxistinkirin, bihêzkirin û bi pergalkirina xebatên darayî a jinê berpirsiyar e. Bi sazîkirina xebatên maliyê weke erka sereke datîne pêşiya xwe. Bu Komîteya Aborî re karên hevpar dimeşîne. Komîteya Çand û Hunerê Çand û huner li dijî qirkirina çandî, têkoşîna çandî dimeşîne. Ji bo parastin, pêşxistin û jiyankirina çandan xebatên pir alî dimeşîne. Pêşxistina çand, huner, ziman û wêjeya Kurdan û gelê Sûriyê xebatan dimeşîne. Sazbûn û rêxistinbûnê pêş dixe. Komîteya Çapemeniyê Komîteya Çapemeniyê danasîn û belavkirin, tekoşîn, berxwedan û geşedanên şoreşî, yên azadiya jinê, yên ku bi rojane pêş dikevin birêbazên çalak, fêrker û bi bandor digihîne jinan û gelan. Li dijî şerê taybet û derûnî ku bi her awayî pêş dikeve, di qada çapemeniya jinê de tê dikoşe. Berpirsiyara ku çalakî û xebatên kongrastar bide der. Şoreşa jinê bide nasîn, ji civakê re bike mal û jinan ronî bike.
Komîteya Tenduristiyê Komîteya Tenduristiyê berêxistinkirin û pêşxistina xebatên tenduristiya jinan berpirsiyar e. Li dijî polîtîkayên hêzên sermayî, kûrewî, yekdestîkirin û sektorek qezencîkirin tê dikoşe. Bi rengekî wek hev, peydegirtina her kesî ji xizmetên tenduristiyê weke bingeha xebatên tenduristiyê netewa demokratîk dibîne. Ji bo jiyankirina polîtîkayên xwe di hemû kanton, bajar, nahiye û gundan de di pêkanîna pêşxistin û mezinkirina rêxistina jinan dike armanc. Komîteya Ekolojî Parastina av, ax, xweza di pêşxistina hişmendiya civaka xwezayî de berpirsiyar e. Li hemberî kiryarên ku li dijî xwezayê têne kirin, têkoşîn meşandin, erka xwe ya sereke dibîne. Ji bo civakeke demokratîk û ekolojî, bi cinsiyet parêziyê re têkoşîn dike.